Prensîpa 25, Tevgerên dûra. Weke şagirtên Mesîh divê em xwe ji tevgerên nekokî dûr bixin. Dûrêtî û nekokî du peyv du peyvên ku di nivîsara îronî de hinekî hewledariyên. Îsa bi xwe ev prensîp di dema xerabûnê de di Ferîsiyîn de kir. Ji ber ku wî ew ji hemû kesên dûra û dûra sûcdar kirin. Wî bi gotinên tune xetabî wan kir, weke wê li win Firasî ji ber dûrêtiya wê. Em ê mînakeke di nivîsarê de di nav Fêrisiyan de rêberên olî yên li Îsraîlê de 12 û 37 de mizgîniya Lûqa 11 û 37 de û 40 de dûrêtiya olî bi navê bikin. Dema ku wî dipeyivî Fêrisî ji xwest ku bi wî re Fêrisiyan bixe. Ew çû hundir rûnişt û gava Fêrisî ev yek dît. Şaş ma ku berî feravînê berê xwe bide ser şokê. Hingî Xudan jê re got, Hûn Fêrisî niha dervayî tas û tasê paqij dikin, lê hundirê wê tiji hêl û xerapî ye. Ev bêaqil nû. Me yê ku der afirandiye hundir jî ne nekiriye. Îsa ji Fêrisiyîn re got, Dipeyivî. Hîn dikarin mizgîniya dikin û gotinên dijwar digotin. Ji ber vê yekê Fêrisiyeke jê xwest ku li malê xwarinê bixwe û wî ev vexwendina qebûl kir. Daxuya ku yê ku Îsa vexwendiye. Komeke Fêrisiyan a li malekê mezin ne Fêrisî bû. Gava Fêrisî ev yek dît, ew ecêbmayî ma ku pêş berî feravînê şuştina yanê Îsa nanê hilda, parve kir û xar û Fêrisî gotineke negot û bi tenê ecêbmayî ma. Û Îsa her gav kir ku fikiriya Fêrisî xand û ji hemû komê re got. Hûn Fêrisî nû, Hûn niha dipeyive, tas û tasê paqij dikin, lê hundirê wê tiji dastîn e û xirapî ye. Ey bêaqil, mayê ku der çêkiriye hundir jî çêkir. Îsa bi Fêrisiyîn re pir rast bû, mîna ku wan rê ra got, Hûn bêaqil in ku guh nedin hûn dûra ne. Wî wisa ji wan re got digot, Ji ber ku hûn neteqe, rûn û her giyane û hûnê rastî û hezkirina Xwedê ji nedîtiyê ve tên. Hemû kirinên xwe yên li derve bêkêmasî ne. Ji ber ku xerabiyê û xerastanî ne. Wî ji wan re got, Hûn ji rûniştina pêşî ya ji kişandina silavên li şûkan hez dikin. Îsa ji ber vê ku ew kurê Xwedê ye, gotinên zelal digotin û ew ji wê red kir. Mizgîniya Lûqa 11 û 20 45an de û 46an de hineke yekî ji parêzeran re bersivî da ku jê re got, Mamoste, gava ku tu vê dibêjî, tu navkirê li me çi dikî? Hingî wî got, Wey lê wey, hûn parêzer, ji ber ku hûn barê mirovan bar dikin û hilgirtinê wan zehmet e û hûn bi têkiliyê xwe jî dest nedin wan. Baran, em ê bala xwe didin ayeta 45an de dibêje, Piştre yekî ji parêzeran bersîv da û jê re got, Mamoste, dibe divê dibêje, tu navkire li min dikî. Îsa ne dixwest û ne diheqê ku navkirin bike, lê belê hêviya ku ew guh bide wan rastiya digot. Û wî got, Wey li we, hûn parêzar nû. Hemû Fêrisiyan digotina ku bi şermetî re ezmûna wan heye. Lê hineke ji wan re qanûnên bê diyar bûn. Îsa got gotinên xwe amade û di jiyaniya xwe de got, Ji ber ku hûn baran barên giran li mirovan bi kar tînin û destê xwe nedin baran ji tiliyên te. Mîna ku min ji wan re bigota, hûn barê qanûnê li mirovan bar dikin ji ber ku hûn dûra ne. Û hûn ji bo sivikiyan baran tiştekî nikarin. Mirta û Mirqas ku têkiliya wan bi heman mijarê re heye û çîroka rûbirû bi Îsa re Fêrisiyan re li ber de mizgîniya Lûqa daye. Di mizgîniya Mette de yê yekem, prensîp 38an de û sernavê wê. Ruhaniya rastî ye. Rastiyê, Încîlê, prensîpa 38an da di mizgîniya Mette de ruhaniya rastî ji bo ku em tenê ji kirinên sedemê dûrî dûr nekevin. Divê em rê bidin ku ruhê Xwedê bi rastiyê Încîlê re tekeve dilê me. Divê ev prensîp di çerçoveya mizgîniya Mette de li ser jiyana van mirovan nehatiba sipandin. Û wê giryarê cosa bi şeytên va girêdayî ye. Lê şûna ku guh bidine ruhê pîroz, wan heqaret li wî kirin. Ger çavên me yên giyanî hebe, divê em rê bidin ruhê Xwedê derbazî vê ramanê qanûnê bibe. Û bi vê fêkiyê ruh di dilê û di jiyana me de bijî. Prensîpa 51ê di mizgîniya me te de hemû têgehê dihewîne ku prensîp bawermendiya modêl prensîpa 51 de di mizgîniya me de berdewamiya modêlê de ruhê xiristiyanî divê hînkirin rast hîn bikin û tiştê ku hîn dikin bikin. Bi vê prensîpê Îsa ji ber Ferîsiyan re got, Hûn tiştekê ku hûn hîn dikin bi cih nayê û hînkirina rast jî hîn nakin. Pirsgirêkeke wê duretî wê de duqet dibe. Hûn peyvên Xwedê yên di peymana kevn de xelat hîn dibin. Û hîn gotinên wî xelat şirove dikin. Tiştê ku hûn rave dikin jî rast e, hûn wê bi cih nayînin. Îsa bal kişand ser girîngiyê ku em bi hînkirinê me malbetên xwe de di civînê de, an jî li her şîrete û mecareyê ku tê de peyva Xwedê tê belavkirin bibin mînak û nemû. Prensîpa sêyemîn di mizgîniya Merqos de tê dîtin. Prensîpa rastiyê û kevneşopî, kevneşopî ye. Prensîpa 13 di mizgîniya Merqos de rast û kevneşopî dema ku em kevneşopiyan bi cih tînin, divê em pişterast bikin ku ew bi rastiya Xwedê ya bi Încîlê de li hev in. Ferîsiyan hemû kevneşopî bi kar anîn û şerwetê de li peyva Xwedê zêde kirin û wan ev kevneşopî wekî peyva Xwedê di astiya rastiyê de dihesibandin. Kevneşopî ji rastiyê girîngtir bû. Pirsgirêka wan ducar bûn ji ber ku wan kevneşopiyê ku rastiyê re nekokî dizanibû û kevneşopî hatin şûn rastiyê. Îsa neçar ma ku bi vê rewşê re rû bi rû bimîne. Prensîp, dîsa bi gotineke prensîpa 13 di mizgîniya Marqos û rast e. Kevneşopiyê di dema ku em kevneşopiyê saz dikin, divê em paşterast bikin ku ew bi rastiyê Xwedê ya di Încîlê de ne. Ev me rê bi ber pirseke ji bo refleks û persîvê vedike. Hîn encamên werkarkirinê û çi me dema ku xiristiyan bi tevgerên dûr re mijûl dibîne. Dema ku em nekokî ne, Em tiştekî nizanin û tiştê din jî najîn. Ev rê nade ku mirov werin ba Mesîh. Gelek kes dibêje ez naçim derî ji ber ku tijî dûya ye. Dibe ku qelew û kûr bin. Lê gelek caran yek ji serpêkhatiyê bi yekîtiyê xiristiyîn dûr re dihêle ku ew di mizgîniya û mizgîniyê red bikin. Ji ber vê yekê pir girîng e ku em ji bo Îsa Mesîh rastiyê de bijîn. Xapêşandin jî baş e. Hêviya Xiristiyan hîn nekokiyên di nav Xiristiyan de bêhêvî dikin û goman di me de çêdikin. Di rewşeke wisa de divê em çavên xwe li Cûsa Mesîh bikin. Ji ber ku her kes dikare di demeke xetere de bi hêvî bike. Divê em soz bidine û bibêjin, Ya Xudan, nehêle ku ez Xiristiyan de bi hêvî bikim. Ger ez tişteke dizanim û tişteke din jî bijîm, divê em hînkirinê Îsa bi cudahî bigirin û bi wan dest prensîpê bikin. Dûrêtî weke şagirtên Mesîh, divê em xwe ji tevgerên nekokî dûr bixin.